Dibistana bi navê College Gardens dibistana destpêkê ku li vir zarok pirengê fêr dibin. Li vir xwendekar ku malbatên wan ji çel welatên cuda ne bi hev re perwerde dibînin. Li vir hindek zarokên zîrek hene, lê kes bêkê masê nîne. Ji ber vê yekê ji bo me fêrbûn berdewam dike û mezin dibin û qebûlkirina hevdû tişkê ku em bi domdarî li ser dixebitin û hewl didin. Tu cih bo kîndariyê tune bi pêşengiya komîteyên xwendekara dest pê dike. Ev ji hêla mamoste û dê û bavan tên rêberkirin. Ew ji bo damezrandina rêbazên dilxweşiyê difikirin. Ev mîna pêsen kirin ve kirina deriyek bo kesek êrêkirina ku kes xwarinê tenê nexweye. Ez dixwazim li seranserî cîhanê alîkariya zarokên ku hatine bêdengkirin bikim, ji ber ku lazim e tu kes hest neke ku ew kêm e. Bernama dijî rêşkirinê di sala 1909 da piştî komkijiya agirberdana li lîseya Columbine ya li Coloradoyê dest pê kir. Îro ev bername li zêdirê 1700 dibistanên Amerîkî de tê meşandin. Li vir li herêma Washington DC di destpêka 2016 de me bernama tu cih bû kîndariyê tune pêşkeş kir. Bi rastî ev e wek bersiveke dijî rewanbêjiya duberîdar ku bi rêya kompanyayên siyasî mezin dibe û ji tevahiya welatê me dikeve salonên dibistanên me. Hin xwendekar îlhamên xwe ji çalakvanên cîwan ên wekî hana mangat girtine. Piştî 6 oldarên sîxa di parêzgeha sîxan li Wisconsinê bi aliyê nîjadperestekî spî hat kuştin wê di sala 12 da rêxistina cîwanan bi navê Six Kids for Kids hevdaner kir. Em tiştan ji jingeha xwe digirin. Bê ku ev bi zilalî ji me re bêgotin an jî ne. û ez bawer dikim ku niha ev rast e. Em ne têr tenhînkirin ku kîndarî nerast e. Ev înisiyatîfa bo berbendkirina tenêtiyê û diltengiyê dibe ku zirarê bide tendirustiya hiş û bişiyanî ji bo trajediyên mîna agirberdanên li dibistana wekî rêbazek tê dîtin. Rastiyek mirovan e ku em hemî dixwazin ku bi mirovan re di nava têkeliyê dabin û bi vê awayî tevî ku dibe di çarçeweya cudahiyên me an baweriyên me dê em çawa dinerin hema her dem bi gelemperî ku hûn karin têkevin têkeliyê de. Her wiha evê xwendewanek cîvan ji bo parastina hevalê xwe ku hatiye bêdengkirin bikaribe çi bike? Ez ê ji wan re bêjim ji kerema xwe bisekinin. Tevî ku em ji nifşê cuda ne lê em hemû wekê yekin. Peyama programê ev e ku hev dide ku bi aliyê her yek xwendewanek cîvan di demekî de vî peyamê bişîne mala.